Ez endamê koma gîkanim ji bajarê Dilbîsiyê. Ji bo kongra netewî li ser asta Kurdistanê em bêjin bi tevahî. Yani divê demahanê de yani divê wexta herîj yani rastî pir giring e. Gi em Kurd bigên hev. Ji xwe xwesteka me gişayî yani ne em bêjin weke endamê çandê em dibêjin. Xwesteka her Kurdekî yani zarokekî biçûk mezin xwesteka herî kesekî ye û em bêjin ev kongr çêbir yani. Rastiyekî çêbir jî yekîtiya Kurd bibe. Ji xwe yekîtî jî Kurd bibe em bêjin yani ew kesê got gelek em bibin yek zû zû pişta me naşke, zû destê me naşke. Zû zû em ji hev nakevin. Yani wek em bêjin vay derbasbûna dijminê me, kesê xayîn. Çi bixwazin derbasîna me bikin, karin derbas kin û zû zû gelek tişan hin pêk tên jî yani em bêjin hindirê heftakê te hefta jî tindere em bêjin gundê me ji bajarê me dest me dere. Eveya sedemê bera em neyekin. Destek têne çepkan axwe herkes bêzane. Yani gelek partiyê me Kurdiyan yani em bêjin ser asta Rojava biçûkbûna wê nêzî 17-18 partiya hene. Ama beriya şoreşê belkî 5-6 hebûn ha di hindira şoreşê de heta 20 partiya şêbe. Yani gava 20 partî got bibin yek. Ne bem ma'na gotinê got bibin yek dibin qalbekî ya bin suretekî de ama destê xwe berde. Dîsa jî rengarenk bera hebin. Te got Kurd divê erêj Kurdim. Te bi Kurdî dixwe, te bi Kurdî dixwe, te bi Kurdî vedixwe, te vedixwe. Te daxil dozata Kurdistanê, beyreqa te aleta Kurdiyê yani çima tê. Niha gem hember qirkirnekî rastî. Yani adê got hember vê qirkirnê. Got te destê xwe neda destê me ya min neda destê te divê ortê yek ji me xayîn e. Yani ne dijmin? Xayîn. Belkî gelek ji me hene got vî tiştî divê hane hane digot ê got qebûl neke ez bawer dikim asta xeyanetê ji derbas dikim. Yani bangama ji wan tiştê biçûçek derbas kin guh nedêne niha Kurdistan û zimanê Kurdî giringtir ji her tiştî. Ez Mehmed Şeyh Musin ji bajarê Dilbîsî. Yani nerîna me de aloziyek bi ser mantıqê de hatin ew şer û çeteyek derbasî mantıqê bûn. Wekî din yani nakokiyê di nava partiyên me siyasî de yani nakokiyê di nava partiyê me siyasî de her kesek ji me xwe nabîne xwedî ew ark ew mes'ûliyet yani nerîna me de evin êgî neheştin heta niha kongrekî netewî çêbû. Yani bi rastî jî kongrê netewî giring divê demê de ew her demê de giring lê ama divê dema taybet de giring ji bo vî milletê. Wek te got jî derbasbûna çeta dewleta Tirkî serêkaniyê eger kongr ava bibe kongrê netewî ew ê tiştên gavnî giran û baş bên avêtin ji dû vî kongrî ji bo dagirkiriya dewleta Tirk û ji bo milletê Rojava û yani wê gavek baş bid nerîna me.